Belê guhdarên xoştivî li radyoya Selam li ser pêla 94.3 ji 28 vê mehê ji Senterê Kulturiyê Fransî çalakiyek par giring birêve diçe û bibêjîn grûpek jî ku bi grûpa Hunera birayetî dihête niyasîn ew jî pişikdar in bi tabloyê xwe. Zanyariyên zêdetir di nava çavpêkeftinê de ne û niha yek ji endamên vê grûpê ku ev grûpe ji sê birayan pêk hatiye niha bi şiklekê zindî bi rêya telefonê li welatê Fransa digel me daye. Seydayê Jason Nuh digel me daye. Seyda ji destpêkê gelek spas bo vê derfeta te dayî me û ez dixwazim ji destpêkê hink xwe û karê xwe yê hunerî bidin nasandin. Belê roj baş, roj baş ji bo cenabê te. Li destpêkê spasiya cenabê te dikim û Radyoya El Selam û roj baş ji bo her kesê guhdariya me jî bike. Navê min Jason Noah yan jî Salim, navê min ê artîstîk Jason Noah e. Ez ji ji Baedrê me, ji Kurdistana me ya Iraqê. Eva çar salê me ez li Fransayê me digel xêzana xwe. Belê û wek din eger tu birayê xwe jî bidê nasandin ev ê manê me amaje bi wê çendê da ku hûn grûpeka hunerî ne eger tu zanyariya derbarê birayê xwe jî bidey. Ez digel du birayê xwe Îsmaîl Nuh û Selam Nuh em her sê birayek li gel yek wek bi navê Brotherly Art bi navê hunera birayetî karê hunerî dikin ev bi tir ji çar sal e li gel yek kar dikin û bi çendîn pêşangeha li gelek dewletên Ewropî, li Amerîka hindek gelek ciha jî me me pêşangeh li gel yek vekirîne. Belê. Seydayê Jason ez niha dixwazim wê pirsyarê bikim. Çawa bû ew fikre ji cem we dirûst bû hûn sê bira sê hunermend bi hev re vî grûpey dirûst bikin û li dîv re jî eger zanyariyan bidey te niha jî Bi kurtî amaje pê da ev bibêjîn pêşengehên ku we pişikdariyê serekî bûyne hing tê de pişikdar bûyne hing zanyariya derbareyî wan pêşengeha jî bidene me. Belê. Her çende piştî piştî cînosayda ku bi serî Êzidî hatî li 2014 piştre em hindekî em wek gelek ji xelkê Iraqê û Kurdistanê bi taybet û yê Êzidî em wekî hindekî bi tirs û Gelekî bêomêd bûn ji biwarê emnî ve. Ji ber vê çendê em derkeftin û bi rêyeke dûr dûr dirêj em heta ku em gihiştin Ewropa. Bi rêka me ve jî em li Yûnanê piştî em gihiştin Yûnanê em li wê derê mecbûr bûn bimînin bi tir ji deh heyva. Li wê derê dizanî di nav xîveta de em jiyan û jiyan gelek gelek zehmet bû. Ekîd diviya ku em tiştekî bikin ku ji stresê kêm bikin. Em gelek stres bûn, gelek aciz bûn, jiyan gelek gelek zehmet bû di nava xîveta ve. Li wê derê Smaîl Nuh birayek jî yê min her çende ji kevin ve yanî resim çêdikirin bes min û Selam birayê min ê din jî me li Yonanê li nav xîveta ve dest pê kir me dest bi resim wênekêşanê kir û li wî cihî meremê me ew bû ku yê serekî ku stresa me kêm bibit û her li wî demê de me karê wek benevol jî wek me kar dikir wek mutetewih me kar dikir gel gelek munazame û me dest bi wênekêşanê kir ji bo ku em stresa xwe kêm bikin nava xîveta de jî û em em wek nameya me jî ya miletê me yê zidî ya her ya bi giştî ya ya cî ya her laciekî em bigihînin dinyayê jî bi rêya wî hunerî û fikre ji wê dê dest pê kir. Belê. Seydayê Jason wek din min beriya niha jî ev pirsyare kir. Eger tu bi kurtî behsa wan pêşengeha bikey evên hûn tê de pişikdar bûyne. Her wisa ta çend ev cînosayda bi serê xwişk û birayên Êzidî hatî di nava karên we de bibêjîn derdikeve. Belê. Her her wextê em li Yûnanê mayîn û dest bi karê hunerî kirî gelek ji wan kesê ku dihatin wek bi şêweyekî wan jî munezemetî ku kar dikirin karê me dîtîn yanî ji bo me gelek pêşangeh vekirin hêşt em li Yûnanê hinek pêşangeh ji gel Gelek dewleta hatin vekirin û bi tiriya karê me bi tirî bi tiriya karê me bi ser bi ser cînosayda Êzidiya ve bû ew keçên hatin revandên û ser wan zaroka ve û derkeftina miletê me û hemû bi tiriya wêneyê me bi ser van tişta ve bû. Belê û wek din Seyda ez dixwazim niha wê pirsyarê bikem beriya niha jî ji destpêkê me amaje pê da ji 28 vê mehê çalakiyek giring li Sentera Kulturî ya Fransî birêve diçî û tê de pêşengeh jî heye ku hûn jî wekû grûpê bibêjîn hunera birayetî pişikdarên eger bibêjîn zanyariyên zêdetir bidin me û guhdarê Radyoya Selam derbarey vê çalakiyê her wisa derbarey wan tabloyên hûn bi wan tablo tê de pişikdar dibin. Belê, bi rastî gelek gelek keyfxweş in. Bi yek carî ku dibe te ev yekem car dê pêşangehek ji bo wêneyên me li welatê me ê te çêkirin. Ji ber ku çendîn exhibition me, çendîn pêşangehên me hatine vekirin li gelek bajarên Ewropa, li Amerîka, li Nemsa, li Îtalya, heta li Amerîka. Bes heta vê gavê li Kurdistanê li welatê me nehatiye vekirin û gelek keyfxweş in li Enstîtuya a Fransa li li Hewlêrê dê li 28 ê vê heyvê di pêşangehekê de vekirin. Ez û her du birayê xwe dê dê beşdar bibin li gel hunermendekî dî jî navê wî Rabîl dê dê gel me beşdar bit û her wî demî jî de performansek dê te çêkirin ji layê Sanarya. Ew jî dê dê li her wî demê dê te cînan dê li 28 î vê heyvê bit li demjimêr wa bizanim saet 5 bi demê Kurdistanê. Belê. Belê. Belê Seyda wek din min ew pirsyar kir ew tabloyên hûn dê nimayîş kin eger bi kurtî hindek zanyariya derbarey tabloyên xwe jî ji vê merasimê bideyî. Tabloyê me wek min gotî tabloyê ku dêne pêşkêşkirin li vê li vê pêşangehê bi tiriya wan jî ew in yê ku bi cînosayda me nîşan dikin ya ku bi ser Êzdî hatî û bi tir jî gelek ji wan e yê ku bi ser derkeftina jî wek ya xelkê ji welatî û tiştê wisa jî û her wê çendê jî de em çiqasî me Nexweşî li vê dinyayê dîtiye em hindek abstraktê yê li nav de heyn, hindek wêneyên me hindek wek emelekî diyar dikin ku çendî bi serê me hatiye jî bes em her me me emeliyê hey û em her dest yanî em istislam nabîn. Seydayê Jason Nuh ji dawiya çavpêkeftina xwe ez dixwazim vê pirsiyarê jî bikim, ji bo dahatû planên we armancê we çi ne? Ji bo dahatû her karê me ew e ku em dê em dê berdewam bin ku bi diyarkirina êş û azarê miletê me û her tiştê ku bi serê miletê me hatî û di wê çaxê jî de em dê nîşan kirin ji her xelkî re jiyan pêkve jiyanê û selamet û her tiştekî ciwan li vê dinyayê em em ê mihawelê bikin bi karê xwe yê hunerî diyar bikin û me li ber e ku li li em pêkve her kar bikin wek sê bira û hindek birayê min û dî jî xwişk û birayê min jî muzîkê dijenin em pêkve hemû kar dikin li lay hunerî û belkî em di her du salên bê de em wek galeriyekî me her sêka bête çêkirin li bajarekî ji yên Ferensa. Belê Seydayê Jason Nuh em gelek gelek xweşhal bûyn ji boî vê derfeta we bi me bexşî. Înşaellah ji roja 28 mehê em bi hev re qesta Sentera Kulturî ya Fransî dikeyn û li wê derê hunerê we yê can dibînîn. Dubare gelek spas. Gelek spas ji bo cenabê te û ji bo radyoya Selam. Gelek spas. Bimînin demekî xweş.